Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji jiyana pêxemberê ummetê em gihana behsa herba Xendeqê hê berdewama herba Xendeqê îdî wê Xwedê Teala çawa bike ku ev eskerê yekbûyî ev yekîtiya kafira wê çilo jê bipelişê wê behsa wê bike. Ji hevketina leşkerên yekbûyî Yanî weke NATOa niha wina bêjin NATO. NATOa hingî jî a kafira lev gihabû hev yekîtiyek çêkiribûn 2000 esker bû. Wê xwe dane çilo wê NATOa hingî wê jî pelişêne. Di vê rewşa reş û tarî de û di hîna ku û di hîna ku hawîrdorê misilmanan bi leşkerê muşrikan hatî çemberkirin de, Di wê kêlîka ku hawîrdorê Medînê bi hatiye çemberkirin bi eskerê muşrika, Xwedê nûra îmanê kire dilê Neîmê kurê Mesûd ê Xetefanî de. Ev Xetefanî ew jî ne yek ji vanê wê îtîfaqê bû, yek bû ya muşrika bû. Êdî ev Neîm jî yek ji eskerê Xetefaniya bû, Xwedê Teala nûra îmanê kire qelbê wî de. Neîm ji sefa muşrikan derket û xwe gihande Resûlê Xwedê û mislimanbûna xwe jê re diyar kir û xwe ji necaseta şirkê paqij kir. Şirk, kufr necasetek e. Lê belê ne necaseteke wila eşkere ye, necaseteke manewî ye. Xwe ji wê necaseta manewî ya şirkê paqij kir, xwe bi nûra îmanê ronî kir. Ji pêxember re got, Ya Resûlê Xwedê, gelê min ji mislimanbûna min bêhay in. Yanî miletê min nizane ku ez misliman bûma. Vaye herb jî li erdê ye, tu emrê min bi çi dikî? Herb a. Tu emrê min dikî ez çi bikim? Min min nizane ku ez misliman bûma. Ê herb a, bêminetî ye. Pêxember jî silafa Xwedê lê bê jê re got, Tu zilamek bi tenê yî. Heta tu karibî ji me dûr bikeve, bêşik herb bi hîle û pîlan e. Yanî tamam tu misilman î, lê nêzî me xuya neke. Ji me dûr ji me dûr be. Lewra qaîdeyê herbê, herb çi ye? Siyaset e. Herb ku kê ser kê bikeve. Her du cebhe jî dixwazin ku bi ser bikeve. Ê tu bi çi bi hîlê tu bi ser bikeve tê bi ser dikeve yanî. Herb hîle ye. Yanî weke niha damayê lo. Du heb bi damayê dileyîzin. Her du jî li xwarina kevrê hev in. Ew dixwaze kevrê wî bixwe, ew bi ser bikeve, ew dixwaze lo lo. Bi çi awayî dikaribe kevrê bi hevalê xwe bixwe tê xwe. Ma ne lo. Ê herb jî dama mezin e. Herb hîle ye. Neîm kurê Mesûd ev gotina pêxember kire guhê xwe da û berê xwe da Qureyziyên Cihû. Berê xwe da Qureyziyan. Ev Qureyziyê Cihû li Medînê bûn li weke wesîqa Medînê ne gere mutefiqê mislimana bana. Gere bo mislimana re mutefiq bana. Qaîdeyê wesîqa Medînê bo kî ji derve were herba mislimana, were herba ehlê Medînê. Gerek alîkariyê bikin. Em ê alîkariya hevdu bikin. Êva Qureyziya çi kir? Bextê xwe xira kir. Ew antlaşma xira kirin. Xayintî kirin. Ew xayintî kirin û wela vê neqlê weke ku vê xilaseka mislimana ya. Îdî vê neqlê xwe kirin hevalê kafira. Îdî vî Neîmî berê xwe da Qureyziyê Cihû û li cem wan rûnişt û ji wan re duristî û hejêkirina xwe diyar kir. Yanî got ez hevalê we me û ez hez ji we dikim û ji wan re got hûn cîranê mislimanan in. Hûn ne di eynî bajarî de ne. Ger ku hûn bi Qureyşiyan re herba misilmana bikin û hûn bihezimin, hûn hûn bi em ê xwe kine sefa Qureyşiyan û em ê bi misilmanan re herbê kin û hûn hezimîn, yanî hûn mexlûb bûn û misilmanan zora we bir, wê Qureyşî birevin herin. Wê bigihînin malên xwe lê hûn ê bi ku derê ve birevin? Hûn ê nav lepê misilmanan de ne. Ev çi siyasetê dikî? Hewlo, ê hûn ê hûn ê çi bikin îdî? A ji ber vê yekê heta hûn ji Qureyşiyan çend zilamê girîng weka giregirê wan ê muhîm li cem xwe nehêlin û wan rehîne negirin, bi wan re nekevin herba misilmanan. Ew ê baz bidin hûn ê mine wê di nav lepa de. Wê dî pêxember wê dî wê musliman heyfa wana jî dî wê li wê hilênin. Êna xwe êdî çi bikin? Ji Qureyşiya re bêjin bê em ê bore îtîfaqê kin bi şertekê. Hinek zilamê xwe, giregirê xwe teslîmî me bikin, belkî hûn li me xayîn werin, belkî hûn baz bidin û me tenê bihêlin nav lepê muslimana de. Aha. Te dît? Qureyziyan bawerî bi gotina Neîm anî û gotin ev şitexalî bi serê wa ket. Fîtaqê bi serê wa ket. Na çê milê dîdî. A, Qureyziyan bawerî bi gotina Neîm anî û gotin wela xweş raye raya ta fikrê te fikrekî xweş e. A tiştekî baş e, baş bêje. Dûvre Neîm ji wan re ji wan veqetiya û bi baz çû xwe gihande Qureyşiyan û bi wan re peyivî. Îdî xwe gihande Qureyşiya. Bi wan re jî ştexilî û duristiya xwe ji wan re diyar kir û got, Wa ez ji we re yekî rast im, ez dostê we me, qenciya we dixwazim filan bêvan, hay ji xwe bin ha. Ez niha ji cem Qureyziya têm, Qureyzî poşman bûne û gol Mislimana qulibîne. Û niha ji dizî ve bi Muhammed re cardin îtîfaq kirine û wê ji we çend zilamên girîng rehîne xwazin. Wê hinek zilamê we ji we xwazin da ku teslîmî Muhammed bikin. Hay ji xwe hebin, nebê nebê ku hûn zilamekî tenê jî bidine wan. Yek zilamê xwe jî ew nekin. Li we Malesê de. Va we xira kirina, bi Muhammed re îtîfaq kirina. Wê zilamê we ji we steyne wê teslîmî Muhammed bikin. Dûvre jî Neîm ji Qureyşiyan veqetiya û xwe gihande gelê xwe Xetafaniyan û çû nav qewmê xwe yî Xetafaniyan. Û eynî gotina ku ji Qureyşiyan re gotî ji wan re jî got û çû nav Xetafaniyan û ew ji aqîbeta xayîntiya Cihû Qureyşiyan tirsand got heya we jî hebe ha got Cihû Qureyzî û Qureyşî li we xayîn in wê zilam re jî bixwazin. Fitne kire navbera her siyê roka de. Dema ku qumandarê leşkerên yekbûyî. NATO. Qumandanê wa çi ya? Ê ê wa eskerê yekbûyî qumandarê wa bû Sufyan bû. Meresî de. Û pêşîvanê Xetefaniyan niyeta hicûmdana ser Mislimana kirin, Qureyziyên Cihû xwe sist kirin. Qureyziya xwe sist kir, van Yehûdiyan me got sê qebîleyê Yehûdiyan Medînê hebûn. Ji xwe di dor beriya niha bela ku xankî kiribûn pêxember cezayê wan da wan. Ev ya sê. Derxistin ma ev tenê mabûn. Ew jî çi. Va jî xankiya xwe derxist, ecelê va jî hindik maye. Erê Qureyziyên Cihû xwe sist kirin û ji wan çend zilamê girîng rehîne xwestin. Got ka hinek zilamê xwe bidine me hal û mesele ev e. Belkî hûn baz bidin, hûn me xayîn derkevin. Qureyşî û Xetafaniyan tam bawerî bi gotina Neîm anîn, gotina Neîm kete serê wan got wela rast e, Neîm rast gotiya. Û Qureyş got Qureyşî tu zilama rehîne nedina wan, ewan jî îdî bawerî bi gotina Neîm anî. Watê ku îdî va jî zilamê xwe teslîmê Qureyziyan nekir, Qureyziyan jî got wela xebera Neîm a. Rêyana baz bidina min mêne li vê dirê. Erê û xwe ji herbê dane alîkî. Qureyziya wa jî xwe da alîkî. Îtîfaqa wa xira kir. Îtîfaq xira bû. Maalesef. Bi vê şiklî baweriya wan bi hev ji erdê rabû. Êdî baweriya wan hema hev bû û her kesî bi çavê xayîntiyê li hev meyzand. Û tirs kete nava leşkerên yekbûyî. Tirs kete navbera wa eskera de. Ji hev veqetiyan û partî û eşîret û bavikên yekbûyîn bûne qet û qet û hêza kufrê bin ax bû. Qeweta kufrê jî kete bin axê de. Pîlana şeytan li wî bi xwe vegeriya. Ew pîlana ku kirin û em ê yekîtiyekê çêkin li hember Mislimanan, ordiyekê hazir bikin, Birleşmiş Milletler, NATO, em ê xwe kine yek û em ê herin ser Mislimanan de çênebû. Fêmû? Xwedê Celle Celaluhu ji xwe dilê wan li wara hevdû ew bû je bela wela bû. Îdî Xwedê jî cel ev ya derbeke manewî bû. Ev derba manewî bû. Weke vîrûs kete nava wan de. Erê weke ev bîlgîsyara henê tiştekî wê nîne sik û saxlem a lê vîrûs kete nav de mîjiyê wê nav guya du dixê. Êdî maya got êdî tu wê bîlgîsyarê li erdê bidê. Ew jî maya. Êdî wê xwe tala hanê êdî derba zahir jî li waxê. Xwedê Celle Celaluhu firtina bayê ser leşkerên şirkê re rê kir. Firtine jî bi ser wan de kir. Ew jî sîleha zahir bû. Kon û stîlê wan Sîtilê wan qulibandin û agirê wan temirand û tirsa mirinê kire dilê wan û agirê herbê jî tefand. We Teala ev jî va jî bi ser wî de şiyan. Dîdan vê derê bisekinin. Em vê derê nekî bisekinin. Ayet dibêje çi? Welillahî cunûdus semawatî wel ardî. Eskerê erd û azîmanan destê kê de? Destê Xuda de ye. Ê baş jî eskerê Xuda ye. Gava Xwe Teala berê bayê bidê ser wan. Belê Seyda. Ne lazim e tonk û tank û top û fûze û atomê misilmanan hebe. Ba destê xwe da jê gava berê bayê da wa û wan nav wê hevdû xist. Fûze avêtine ma ba werê fûzayê wa li wa vegerênê. Atoma wa li wa vegerênê. Ba destê Xwedê de ye. Kermêş, kurmi, kêzi, kuleh ewana hemû eskerê Xwedê ne. Her tişt mîqrobeke ku bi çavan nayê dîtin ew eskerê Xwedê ye. Xwe tane wê mîqrobê, wê vîrusê bike nav xwîna wan de wê şeht. Newno wê bikevine erdê. Ew giregirê wan e ê herbê. Ew e ku dê wela ev ê ha keskî nîşancî ya, ev ê ha qomutan e, ev ê ha general e, ev ê ha filan hiqasî eğîtîma herbê standiya. Ya gava ku Teala mîqrobeke piçûçik bike nav xwîna wî de wê şeh bê wê keve erdê nikare wê sîlahê bişixulînê. Newno ev yek. Ya diduwa navê Xwedê çi dibê muqellîbel qulûb. Dibê ya muqellîbel qulûb. Ê ku qelba dizîvirênê. Mesela. Teserûfa qelba destê kê de? Destê Xuda de. Qumanda. Qumanda ev qelb me got weke wî sîm qertê telefonê bê çilo ev telefonê ma. Mesela ev şirketa ha telefonê 17 20 milyon abonê wê hene. Her yekê sîm qertî ke wiha ye. Ji merkeza xwe ya wê dirê. Pêl dûmekê bikê ew qa qertê me bloqe nabê. Kêrtê ku îdî tu biştexilê. Naxwe tu bi vê xeta telefonê tu karê bi xwediyê wê telefonê re tu mucadele bikî? Na. Ya xeta şebeka telefona te destê wî de ye. Tu bê ez ê bi telefona te ez ê bi te re mucadele bikim wê çi kê? Ê? Wê qertê te bloqe bike eva tu nikarê pê re mucadele bikî. Tê ji telefona xwe. Ê qelb jî ev qelb jî weke sîm qerta. Ev qelb jî destê Xwedê de ye. Mezê Xwe Teala çawa qelbê wî neîmî Îslam avêtî de. Û herb bi destî wî fetih bû. Ha mesela. Yani hewce te bikê. Em ê bêjin wala ha ew ê gol serekê vî îşî ne. Bila Misliman tam tedbîratê xwe negoyî bila tedbîrê xwe nasên. Bila Misliman tedbîrê xwe yê herbê bistêne. Bê çi qeweta wa heye, bê çi îmkanatê wa, çi sîlahê wa hene bila pêk bênin. Tê weke ku ayet bêje waîddu lehum mastata'tum. Tiştê ji quweta we tê ji wan re hazir bikin. Min quwet in, bê çi quwet hene, bê çi sîlahê we hene amade bikin û yekî pêş de tewekeliya xwe binde ser Xwedê. Nebê wela sîlahê me jê we hindiktir in, em bare nakevine cebhê de. Here û yekî wê Xwe Teala gava bixwaze bi tiştekî hesanî jî wê halo çê bike. Newno. Ebû Sufyan li devaha xwe siwar bû û qîr kire leşker û got, Bila her kes vegerê mala xwe, vaye ez vedigerim. Qelbê wî jî ne vegeran. Qelbê yekî vegeran li ser îmanê, qelbê yekî jî tirs kirê digot, Pana ez vegerim mala xwe. Ez ji rihê xwe aciz nebûm weke ku bêjim. Dema Xetefaniyan ev karê Qureyşiyan dîtin, ê ew jî vegeriyan. Ew jî vegeriyane gund û bajarên xwe. Dema xwedî sirrê pêxember, ew ê ku pêxember sirra xwe jê re gotibû, ku kî bû? Huzeyfe, jê dibe katibê wehyê. Yanî gelek pêxember aleyhisselam gelek tiştê xwe yî sirr ji wî re digotin. Dema xwedî sirrê pêxember Huzeyfe xebera belabûn û û jihevketina leşkerên yekbûyî bi pêxember da zanîn, silafa Xuda lê bê, Pêxember jî bi mislimanan ve vegeriya malên xwe. Êdî pêxember jî Xuzeyfe jê re got wala je bela wela bû çûn. Êdî pêxember jî tevî hevalê xwe vegeriya nav malê xwe û çekî çek û sîlehê xwe danîn û pêxember silafa xwe da lebî ji mislimanan re got ji vir û pê de wê Qureyşî dî newne herba me newne herba we lê hûn ê êdî biçin herba we. Ev weke fînal ev herba fînalê bû. Got di vir de pûç bûn, ev vê neqlê tam yekîtiya xwe çêkiribûn. Eskerê wan weke hemû damayê de bûn û çi bûn? Jeffer dama wan ku hate xwarin êdî hew êdî diwêrin werine werine herba Misliman. Êdî wê Misliman çine herba wan. Ev jî mizgîniyeke Pêxember bû aleyhissalatu vesselam, mucîzeke wî bû û hate cih. Ê Pêxember ê hete nezina. Demê de Pêxemberê Xwedê tişekî wilo dibêjî. Ê ku ne pêxember bana, Xwedê ew tişt pê nedabane zanîn. Ê ha êdî çê bûbana û êdî dîsa hatibane herba misilmana. Ava virra wî derkete haşa. Ava mucîzetîtiya wî de. Ew jî mucîzeke pêxember e aleyhissalatu vesselam. Ava derket piştî wî re êdî Qureyşî nema hatine herba misilmana. Ê ev gotin bela bû. Ê de bila kafira dîsa xwe kiribane ê gotibane em ê Muhammed virrê qulbê bidin. Em ê virra wî derxin. Bila Misliman şibe bikeve qelbê wan de ka pêxemberê wê îdîa ka halo kiribû aha va dîsa hatine herb. De bila ma ne herb mucadele ya. Kufr û îslam ji roja ewil ve ne mucadelê bi hev dûre dikin. Ma ev gotin neke negiha guhê kafira. Ev gotina pêxember. Ê de bila kafira dîsa xwe kiribane yek û wî li firê quliband bane. Mezê nikarîn wî li firê biqulibênin. Ew jî mucîzeke Pêxember aleyhissalatu vesselam weke meydanê dixwîne ji wan. Di vê herbê de ji mislimanan 70 sehabe şehîd bûn û ji muşrikan çar zilam hatine kuştin. Heftê yoksa heft? Erê erê heft. Ha belê. Heft. Belê. Vê ayet bêje çi? Ela inne nasrallahi qarîb. Hişyar be. Alîkariya Xuda nêzîk e. Wê Xuda li di nêzîk de alîkariyê bo li bişênê. Û herba xendeqê di kêlî kewlê de ku kolan ku nan dest wan nediket. Ne wilo di îmkanat ne wilo de kolan ku nan dest wan nediket. Nan nebû kevir bi zikê xwe ve dikirin. Yan ku tu bide ber şertê zahirî yanî Muslimanê pêşin ve a mexlûb. Yanî ku tu li hesab zahir tu madiyatê tu mêzênê tu madîperest bê tu li madiyatê mêzênê yanî Musliman gere mexlûb bûbane. Nan nebû dev sîlaha filan mêvana biqena nan nebû go bixwin. Ya ordiyeke ku nanî wî nebê wê çilo bi ordiyeke têr re wê herbê bikî ahê bi wî şiklî herbê bikî. Erê û zikê way vala bû lê mîjî û îmana wa a tije bû. Zik vala bû lê îman û mîjî tijî bû. Baweriya wa a tijî bû, a têr bû. Îş baweriya. Belê. Seyda Mala Yusuf silav şiyandine û sualek kiriye ser. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Belê. Gote Seyda rêzgirtina ji banga azana re çi ye û li ser çi esasî ye gelo? Belê. Gews Feydasî navê wî Mala Abdullah Kurdî ser Facebookê dikarê wilo bibînî. Belê. Abdullah min mala pê venîne? Ne min got ma niha got Abdullah Kurdî. Ha Abdullah Kurdî Xelîl. Belê. Ha Abdullah Kurdî Xelîl e. Yekî navê te pirs kiriya. Belê. Dikarê cewaba Seyda bidî Seyda. Rêzgirtina ji çi re ji azanê re? Banga azanê re çi ya û li ser çi esasê ye? Belê. Bi rastî Xwedê Seyda razî be pirseke zaf xweş kiriye bi xêra wê em jî em ê mîjiyê xwe li serê bixebitênin lê halê hazir tiştê ku aha niha ez ê karibim bêjim bê ku ez min tevtêj kiribê tiştê ku halê hazir bîra min de rêzgirtin yanî saygî û hurmet tu hurmetekê bidê azana şerî bi çi hawayî ya Tu saygiyekê, hurmetekê tu ji azanê re bikê. Tu qedr û qîmetekê bidê de. Qedr û qîmetê azanê bi gelek şikla ye. Yek, gava hate xwendin tu lê behizênî. Masaja ku didê tu lê guhdarî bikî. Tu ji bo wê tu bisekinî, tu îş û karê xwe bidê sekinandin. Tu Quranê jî bixwînê dibê ku welo tu wê kêlîkê tu Quranê jî bixwînê bê Qurana xwe bide sekinandin û li wê azanê guhdarî bike. Hurmetgirtina jê re, rêzgirtina jê re bi çi hawayî çêdibe ku tu biya wê bikî. Dibê çi? Bi heya ala salat, bê wene li mêjê, heya ala fele wene xilasiyê ku te biya wê kir, te qedir dayê da. Weke niha yek bavê te di bakê te dibê kurê min ka were. Tê çilo qedir didê bavê xwe? Got dev ji îşê xwe biqerê tu werê cem bavê xwe dibê libê kerem ke ya got te çi digot te çi dixwest te herê ber bavê xwe te qedirê wî kir. Gava tu biya wî nekê dev ji îşê xwe neqerê tu çi qedirê dî tu bigirê ev qedir nayê hesabê. Ê Rabbê alemê jî dibê te dibêje çi? Ji xwe di serî de dibê Allahu Ekber. Xwedê ji hemû tiştê meztir e. Xwe Teala ji hemû tiştî meztir e. Mezinatiya xwe îlanî dinyayê dike. Îlanî hemû kesî dike. Ê em jî ê wekî ku mezin e. Ê di bakê me dibê were. Ê wekî ku tu wî mezin heke tu wî mezin hesêb bikê, tu wî mezin qebûl bikê çi îşê te hebe Xwedê ji wî îşê te muhîmtir û meztir e. Tê te ji wî îş û karê xwe biqerê û tê herê gaziya Xwedê be. Lê wextê ku tu wî hesêb nekê Yekî got mesela bavê min ho bakê min mo çi? Lê zarokî dera henê bakê min ho mo dev jî xwe diqerî mo çi? Ji xwe mo lê jî nasekine. Hûn de dika herê lo çi xwe. Ji xwe mo caba wî jî nadê. Mesela got yekî mezin bibînê te dev jî xwe qerê tê çi? Tu wî hesêb nekê, tu qedr û qîmet nedî da, ji xwe tu pêça xwe jî nadî da. Yanî saygî û hurmetkirina ji azanê re ji bo halê û bi vî hawayî çêdibe Û ji bo şîara Îslamê ye, sembol e. Tê ayeta pîroz bêjî çi? Wemen yu'azzim şe'airallâhi Kesê ku şe'airê Xwedê yanî sembol û nîşanê dînê Xwedê tazîm û qedr û qîmet bidê wan, feinneha min teqwel qulûb Evana ji teqwatiya qelba ye. Weke niha di dewletê dinyayê de her dewletek sembol û nîşaneke wa, beyreqeke wa û tiştekî wa nîne. Dev ji dewleta biqere her şirketekê, her marqeke cila, marqeke ereba, etîketeke wa, amblemeke wa nîne. Qîmetê wê digirin. Gava tu wê amblemê ya wê partiyê ya wê dewletê ya wê şirketê ya wê marqa cila tu binpê bikê li zora wan çê naçî? Tu çê? Şîarê her kesî hene. Ya fabrîqeke benîşt heye, benîşt marqa wê li serê, benîşt. Ji benîşt biçûktir heye, tu du caran cihê tu dabêjî biçûktir. Lê ew şîar qîmetek xelk dinê de. Gava tu wê şîara wa tu binpê bikê cezayê herî giran dine te newno. Lê ev jî şîarê Xwedê ne. Şîarê Xwedê li mêja Safa û Merwa. Şîarê Xwedê ne li mêj şîara Xwedê ne. Tesettûr şîara Xwedê ya. Azan şîara Xwedê ya. Ev jî şîara îlana dînê Xwedê. Weke di her dewletê de dibê îstiqlal marşiya me heye. Her dewletekê îstiqlal marşiya wan nîne. Ji bo wê îstiqlal marşiyê Weke robota namê nesekinî. Ev jî şîara dînê Xwedê ye. Lazim e ji vê şîara Xwedê saygî, hurmet û rêz û hurmet jê re were nekirin. Yanî bi kinîtî, bi xêra Seydayê Mala Wîsif Xwedê jê razî bê ev jî hate meydanê me bîranî nekir. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û gaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Hevalekî dî suala kiriya lê ez dibêjim bila hevalê me suala xwe li ser messengerê Seyda bike Seyda wilo pirsayê bike cewabê bide. Ferq nake ji min. Sualayî ne li ser cihê me Seyda.